Belê temaşevanê hêja bêguman rêkeftina Hewlêrê û Bexda bi awayekî fermî hate vajokirin. Çend wezîrên peywendîdar ev rêkeftina bi çavdêriya her du serek wezîran vajo kirin û bi raya giştî jî di konferanseke rojnamevanî de hate ragihandin. Her piştî wê rêkeftinê bêguman rêkarên şandina navta Herêma Kurdistanê dest pê kiriye. Niha navt diçe. Êdî diçe bo bazarên cîhanê bêguman. Gelo ciyawaziya vê rêkeftinê û baqî rêkeftinê din çi ne? Em şên bêjin gelo ev rêkeftineke konkrêtî ye li gor ew şêwazê hatike vajokirin û li gor tewqîta niha. Birêz Diktor Hewar Nêrweyî ew vekolero û mamostayê zanîngehê ye li Duhokê digel me ye. Diktor dema te baş be êdî gelek rêkeftin di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê de hatine kirin. Sed salên derbasbûyî bi dehan rêkeftin hatine kirin. Piştî 2003an gelek rêkeftin hatine kirin, ji xwe destûr heye, yasayên berkar hene, her tiştek heye. Lê şêwazê vê rêkeftinê ya ciyawaz e, şêwazê protokol û îmzakirina wê û bêguman konferansê rojnamevanî gihandin bo raya giştî. Tu nabînî gelo ev rêkeftineke ciyawaztir e û rêkeftineke giringtir e jî. Ji ber ku maka pirsgirêkên Hewlêrê Bexda mijdara naftê ye ya wizê ye. Belê. Gelek spas bo evê derfetê silav û rêzê me bo bîner û bîserê Kurdistan 24. Belê bêguman bi biçûna min ev rêkkeftine yek ji wan rêkkeftinê di gelek û hikûmeta federal heta rêkkeftineke ez şêm bêjme te ku di karvedanê di xwe yê pozîtîfane hebî di serastê serastê rojhilata naverast Heta serrasê cîhanê jî eşên bijî. Çimkî ev e besrawa û cenabê te îşare pê day bi babetê taqa wize ke em ê dibînî niha taqa wize ya di qeyranekê de piştî bi taybet şerê Rûsya û Ukrayna dest pê bûye. Bi biçûna min ev rêkeftin e her çi nebîtin dê fetreka geleka zêrîn bîtin bo xweşguzeraniya hevwelatiyet Iraqî û bi taybet hevwelatiyet Herêma Kurdistanê û em wê tewequê dikin jî ke ev rêkeftin e Wek xwe bihête cibecêkirinê. Anku bi biçûna min ev rêkeftine rast e, babetê pirsa taqewuze ye ku em dizanin êk ji pirsgirêkê di here qûlê di esasê di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal de ye û di heman dem de jî bi biçûna min kek hekar ev cûre rêkeftina do hatiye kirin bi taybet bi rayedarê Iraqî û Hikûmeta Iraqî bi biçûna min êk ji wan rêkeftinê new'î ye. New'î ye bi ramana rêkeftineka eqliyeteka federal e. Eqliyeteka federal bi boçûna min ew e ke bihê tu dirist pênasa wê bideyê ke tu bihê desthelatê cêbecê, desthelatê dabeş bikey digel herêma federal de. Bi taybet tu şeraket bike, şeraketê bi herêma federal bikey. Anku ew rêkeftina du hatiye kirin, belê rast e îşareyek e ke fiilen tu yê herêmeka federal Beşdarî proseyekê dikey, beşdarî pirsgirêkekê dikey, pêkve şeraketin ku fiilen ev e pirsgirêkeke qola Iraq û Herêma Kurdistanê bi navê Taqawizze de. Ji ber wekî bi biçûna min eger ev pirsgirêka esas bi eqliyeteke federal teamulê gel biketin, di zemîne xweşker bîtin bo hemî ew pirsêdiyêt ku helawîstîne bi taybet di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal ya Navendî ya Iraqî. Belê diktor, du demijmêra beriya dîsan diktorekê dî mêvanê bû ser heman pirsê. Babe pirsek heye, pirsekê gelekî cidî ye. Tu dizanî ji hemû desthilatdarên Iraqê dema ku digel pêkhateyeke serekiya vî welatî ku Kurd in rêk nekeftine, di hemû qonaxan de tûşî pirsgirêkên cidî hatine. Li piştî 2003an jê kerem bi hesken piraniya serekwezîran hatine gelek wê edana Kurdan gelek rêkeftin kirine. Bi û Kurdan bûne serekwezîran. Û bê û ke Kurdan jî îdame bi serokwezîra xwe daye eker ya bi sanahî bû nava parlemanî barî lê bête standin. Lê pirsgirêkê esasî yê digel Kurdan çareser nekirine ku mîkanîzma destûrî heye rêkeftinên siyasî jî bo vê yekê hene. Kewata tu dibînî gelo hikûmeta niha ku tu dizanî jî ber avêtî ji day bû, netîcê çi ji day bû û û kêya kê ji day bû bêguman li serê bilind bû. Êdî tu dibînî fiilen gehiştine qenaetekê ku êdî bes e. Belê. Bi rastî ev ev pirseka gelek giring e kek kar. Yanî rastî eger em niha li dîf wan rapirsiyet ku hatîne kirin çi li ser rastê Herêma Kurdistanê bî çi li ser rastê Iraqê bîtin yanî cûrek nebawerî û û bihêviyek ya hey di navbera di navbera gelî û desthilatê de bi taybet desthilata hikûmeta Iraqî de bi taybet eger qeziya Kurdî bîtin girêdayî bîtin rast e dehan rêkeftinên hatine kirin bes wek xwe cêbecê nebûyne bes bi biçûna min Ev rêkeftina du hatiye kirin. Çêdibîtin heta radeyekê em şên bêjin helsengandineke piçek cêwaziya xwe hebîtin. Cêwazî di wê çendê de ku fiilen hikûmeta Iraqê bi taybet hikûmeta federal ya Iraqê yanî yanî ji neçariya xwe bi boçûna min neçariya xwe ev cure rêkeftina gel Herêma Kurdistanê girêda êk ji ber komeka egera êk ji wan egerê here esas hevpeymaniya hemahengî eger em behs ser bikeyn behs ser bikeyn niha di dest lutka desthilatdariyê di Iraqê de bi taybet ku berêz Nûrî Malikî serkêşa Serkêşa wê diketin vê îzbat biket, diyar biket bo gelê Kurdistanê ku fiilen ev kabîna niha, ev ev serokwezîrê niha, ev hikûmeta niha ya ya întiqalî dişêtin û eqliyeta heye jî ku bo misteqbelekê dirêjxayen rêveberiya ku ku vê kabîna dahat yê hikûmeta Iraqa federal jî biketin. Ev yek. Anku bi biçûna min hev ev hevpeymaniya ku me hey ya ya ku serkêşa wê Nûrî Malikî berêz Nûrî Malikî diketin vê diyar biket bo qeziya Kurdî ku elası kêşa Kurdî serkirdeyê Kurda ku belê ewa duh û pêr me kiriye ihtimalê tey bo vê rêyê ve cêwaziyeke xwe hebît fiilen em bizavê bikin ku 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 hikûmeta Herêma Kurdistanê layenê siyasî di Herêma Kurdistanê rasta xwe beşdar bikin di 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 şeraket bikin di prosa siyasî de bi taybet bo pirsa dabeşkirina ya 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 desthilate ve yek. Yanî navxweyî Iraqî û Herêma Kurdistanê. Layenê dî eke em berê xwe bideyne belê bêguman niha Emrîka hatiye ser xet dixwazî zextê biket û zext jî dirust kiriye jî. Ji ber çi? Ji ber ew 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 kê kêşet navdewletî yê cîhanî bi taybet şerê Rûsya û Ukrayna bi taybet niha bereyekê dijberê Emrîkî di Rojhilata Naverast de wê tête dirustkirinê jî û ji ber wê yekê Emrîka jî wê zextê ser hevalbendê xwe hevpeymanê xwe biketin ku eve rêkeftinê di navbera xwe de dirust bikin bo duristkirina hevalbendiyeke xurt ya Emrîkî di menteqê de bi taybet Rojhilata Naverast de. Belê belê doktor, helbet û zanî ev guhertinên jeopolotîkî dibe bingehê van guhertinên jeopolotîkî hemû meselên wizê bin, babetên wizê bin kîj dever, kîj welat pêtir wizê berhem tîne, kîj welat rêyeke stratejîk a bazirganî heye. Kîj dikeve ser behrê. Yanî ev e babet û pirsên cidî ne sebaretê van guhertinên jeopolotîk. Ka heta em şên bêjin gelo Herêma Kurdistanê jî xwedî pêgehekî giring e. Taybetî jî madem şêt boriya wê hebît, naftê bo bazarên cîhanê bişîne, duhem sêyem îhtiyata xaza siruştî bît ser astê cîhanê tu zanî niha rewaciya xaza siruştî çawa ye. Êdî ev herême xwedî îtîbareke herêmî û cîhanî ye ku safsanahînê ne bête piştguhê xistin. Belê. Êdî bi rastî kek Hikar, hikûmeta Iraqê û serkirdeyê Iraqê hemî kartê xwe yê siyasî bi kar înî kar înan ku fiilen Herêma Kurdistanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê teslîmî îrada îrada xwe biketin. Heta hêz jî bi kar îna me dît piştî yanî piştî 16 Oktobrê me dît. Bes bes karvedana Herêma Kurdistanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê layenê siyasî û bi bi taybet bi taybet Cenabê Serok Barzanî riştbûna xwe û teslîmnebûna xwe û bi taybet jî bi pêdakirîkirin bi cêbecîkirina destûrî û mebadeyê destûrî û piştgiriyeka navdewletî peyda bû ku fi'l hikûmeta Iraqê pêwîst e destûrî wek xwe cêbecê biketin, ev e bû zemînexweşkirek bû heta radeyekî fi'len ku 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 serkirdatiya siyasî ya Iraqî bi taybet ya Şîî duhu ev ê rêkeftinê îmza bikin. Ew ku ez şên bêjim te ev rêkeftine Rêkeftineke duseriyeke ku hikar êk qanehkirina komelgeha navdewletî ye ya duyê jî bi taybet jî îqnakirine an ku îzbatkirine ku fiilen hem jî hem jî hewlatiyet Herêma Kurdistanê hem jî hikûmeta Iraqê û hewlatiyet Iraqê bi şêweyekî giştî belê cûre baweriyeke dide ku fiilen ev hekdu ektere şên pêkve hemaheng bin şêk pêkve kar jî bikin. Ev e baştirîn nimûnê wê ye. Bes ya ji hemiya girîngtir bi bûçûna min ew e ke ke zemîne xweş ev rêkeftin e zemîne xweşkerek e Ku ku yasaya neft û xazê bû bihête dariştin. Kak Hawar tu zanî jî ki li van salên dawiyê gelek pirsgirêkên cidî hatine rojevê. Serdemê kabîna nehê bi taybetî jî ke gelek pirsgirêk hatin, korona hat, neft hate bin sifrê da û pirsgirêkên navxweyî bo vê kabînê têne çêkirin. Li Bexda rewş çawa bûye, du hikûmet hatin û çûn, eve sê hikûmet hatin û çûn li serdemê kabîna nehê. Kewata gel û şêwazê îdarekirina van qeyranan, derbaskirina van qeyranan ku bêguman me lefa rêkeftina naftê jî bi rasta xwe bi serperiştiya Serekwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî bûye. Ta çend Serekwezîrê me karî van qeyranan derbas bike? Serkeftî be. Yanî bi rastî cenabê serokê cenabê serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî ji wê pêxemet. Pêxemet wê întîmaa xwe ya xurt ev e yek ya duyeş hemiya girîngtir bi boçûna min mizirbûna mizirbûna xwe û paşe paşenekirina mafê destûriyê gelê Kurd û û Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi şêweyê giştî bi rastî mizirbûna wî vê çendê diyar dike ku elesas wê ramanê digehinê bi boçûna bo me ke ke Hikûmeta Herêma Kurdistanê yê destekê destekê emîn da û ev destê emîn yê mizir re li ser ser mafê mafê gelê Kurdistanê bi şêweyekê giştî ev e yek. Ya duyeş hemiya girîngtirê jî bi boçûna min berêz Sûdanî jî heta radeyekê gelekî pozîtîfiyane dixwazît ku fiilen ev pirsgirêke bête çareserkirinê û komeke û melefê diyê cuda cuda ku helawîstîne. Ev e ya duyeş hemiya bes Hunera, hunera rêvebirina evê evê qeziyê hemiye ew e ku fiilen fiilen Bo hikûmeta Iraqê diyar bû heta radeyeke şênbêjmete piştî çendîn hilbijartina hilbijartina vê dîmayîkê fiilen bo diyar bû hikûmeta Iraqê eger eger fiilen bi wek xwe destûrê Iraqê bi komeka wan mebadeyê xwe cuda cuda ve wek xwe bizavê nekin bihêne cêbecêkirin ev destûre ihtimalete Iraq û Belê doktor gelê spas. Aqarekê tarî ve biçîtin. Komeka wan Komeka wan mesaja me yê tey. Yani Başî dewan ji behs kirin doktor. Tê girtin Iraqê de heta seredana Belê belê belê. Yani doktor komeka pirsgirêka heye dibê jî behs dewletî li ber dest in. Demê dibê dibê jî behs kirin bi berfirehî. Ne eger eger çend saniyeke zehme nebît. Fikrê fikrê ez dîmayî bînim eger zehme nebîtin. Komeka melefê nav dewletî li ber dest in fiilen bi taybet bo serkirdê çiya eger hîn xwastekê gelê Kurdistanê cêbecê nekin. Û sunniyet ereb hîn bi raste xwe beşdarî prosesa siyasî neken, fiilen Iraq berev helweşandinê ve diçîtin û ev e serkirdêt erebî geştine wê qenaetê û îmzakirina rêkeftina duhû jî êk ji wan edillata ye ku fiilen bi komelgeha navdewletî îsbat ke ku belê me niyeteka paqijkirinê ye. Madem hebî jî em hîvî ken jî ku wek xwe jî cêbecê bibîtin. Birêz Doktor Hawar Nêrweyî vekuler û mamostaya zanîngehê. Doktor gelê spas.